Digel guhorînên serdemane yên siyasî û aborî û civakî li ser astê Herêma Kurdistanê û deverê bi giştî, Yeketî Niştîmanî Kurdistan wekû hêzeka mezin û karîger di hevkêşeyên siyasî li herêmê û deverê de, niha kar ji bo encamdana dîdara Yeketî, ji bo encamdana guhorînên rîşeyî di siyaset û fikr û bername û dîd û boçûnên Yeketî bi rengekî digel wan pêşhat û guhorînên serdemane biguncin û bi plan û bernamekê dariştî bihête kirin. Kadir û endamên Yeketî Niştîmanî Kurdistanê li Badînan li dor dîdara Yeketî boçûna xwe dibêjin. Derfeteke xelkê giştî ji kesanê akademî û pispor û şareza û mamosteyê zankoyê jî beşdarî vê dîdarê bibin bo hindê dîd û bo çonê Yeketiyê sebaret hemû biwarê ciyanê bêhne diyarkirin û ronkirin biwarê siyasî ye, biwarê civakî ye, biwarê aborî ye, mesela madê 140 e Kerkûk e. Bi dîtina min beşdarbûna xelkekê giştî û akademî û şareza pispor di vê dîdarê de gelek giring e û ev qonaxa pêtivî bi hindê ye dîdarek ji vî rengî bihête encamdan. Heke em berê xwe deynê Yekîtî Nîştimanî Kurdistan her ji damezrandina xwe heta vê gavê siyaseteka hekîmane hebû, siyaseteka serkeftinane hebû. Heta em gihiştine vê qonaxê. Ji ber wa guhorînkariyê serdemane ew ê ku nûkel cîhanê têne encamdan heş layê teknolojiya ve, heş layê leşkerî ve, heş layê rewşenbîrî û aborî û siyasî ve. Ji ber vê yekê vê dîdarê de Yekîtî Nîştimanî Kurdistan dê çavxişandineka dîtirê pêketin bo nûkirina siyasetê ew siyaseta ku guncîtin li gel vî serdemî pêdivî ev dîdare bête kirin. Di vê wêzgeha rîşeyî de ku vegeriyane bo siyaseta hekîmane ya Serok Mam Celal ku çaksazî bibine binemayê nîbûna yeketî di nava yeketiyê de û mukimtir lê bihên û ev plan û bername bibine egerê nîbûna rasteqîne di form û naveroka Yeketî Niştîmanî Kurdistan de. Carê Yeketî her ji dest damezrandina xwe ew eqliyete ya heyî daîme li gel nîxwazan e û daîmen her reformek jî hebe di nav Yeketiyê de bo nîxwazkirina ye û bo hêzên gencan e ku evê şehreza û pispor di bawerê xwe de cihê xwe di civakê de bibînin çi siyasî, çi aborî, çi civakî bit. Êketî her par pişt û piştevanê vê çendê bûye. Bernameyê Êketiyê eva hanê tewawker e bo bernameyê rêbaza cenabê Mam Celalî rehmet lê bit. Ev cure dîdare teban bêguman karekî baş e û pêngaveke mezin e berpêş ve bo xwe guncandin li gel ev gorîn ev ev rû çêdibin çi ser astê cîhanê çi ser astê eqlîmî û ser astê navxweyî de û bi taybet jî me kurdan. Ev rû em pêtivî hindê ne formeke nîne. Pêtî vê hindê ne dirasteka cantir û poxtir bête kirin ser wez'ê am bi giştî kisa û di çawa xitwa dûr re biavên. 11 lijnên cuda cuda ji bo berheviyên dîdara Yeketî hatine pêkînan bo rêvebirina berheviyên dîdara Yeketî ku biryar e li destpêka meha Gulana dahatî bi serperiştiya Berêz Qubad Talabanî û bi piştevaniya Berêz Bavil Talabanî bihête encamdan. Beyar Amêdî, Dezgehê Mîdyayê Badînan. Duhok.